Em bêjîn zimanzan yan jî wergêr yan jî nûjdar dîtina te? Walla şêt her sê jî bît. Ber ku ez neşim xwe parçe bikim yani ama ez ev lezgîne me hey pişkeka wê pişkeka mezina jiyana min pizişkiya min e. Ez wekî pizişk wekî doktor yê hatiye perwerde kirin û wê xizmetê jî dikim. Pişkeka diya min jî ew ya ku min xwe bi ziman ve êşandê. Şên bêjim parçeya wergêriyê heger wekî berhem zêdetir bît ji zimanî jî lê wekî wekî mereqa min wekî heza min ziman meztir ji wergêriyê. Doktor min hez kir partayekê ya dîdarê em li çiyayê bikeyn. Çiyayê gelek pênaseyê tên. Felsefê jî da cihê xwe yê kirî wekû Nietzscheyê gelek heş çiyayê dikir û Zeredeştê xwe çiyayê dinivêsa. Dîtina te çiya çi ye wekû mirovekê Kurd? Bawer nakim çi milet hebin li dinyayê yanî qedera wa hindî Kurda çiyayê ve girêdayî bît. Yanî ew gotina klîşeyî ya heye yanî ya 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 hatiye çarçovekirin ku bêjinê Kurda ji çiyaya zêdetir çi hevalê dînî ne çi dostê dînî ne. Bes ji wê zêdetir ez çiyaya bi qederê Kurda ve girêdim ji ber ku ev nebîna êketiyê di nav Kurda de, ev parçebîna Kurda êkiş sebebê tu yê serekî êkiş sedemên wê ciyayîbîna Kurdistanê ye. Yani eger miletê Kurd miletek ba wekî neteweyên dîl deştê jiya ba, ihtimala her mîrekê Kurda, her axayekê Kurda, her begekê Kurda, her şêxekê Kurda viya ba ji ber ku rehettir dît. Herêmên cîranê xwe, herêmên derdora xwe jî li ser desthilata xwe zêde kirban û bi wê desthilatxwaziya wa desthilatdara Kurd jî da bîte êk netewe da êk girtîtir bî şivê gavê. Bes evê çiyayî bîna Kurdistanê wekirê ku her her geliyek, her çiyayek, her bin binşkêrek têra xwe bît û wê têra xwe bîne da yê wekirê ku Kurd nebine êk heta vê gavê. Piştî ku takê Kurd ji çiyayê çûy berev bajêrî û em bêjin deştê resenatiya xwe ji dest daye? Ne ji ber ku eger tu dîrokê de berê xwe bikê ew bajêrên kevnên Kurda ew jî yanî em bêjin bajêrekê wekî Diyarbekirê tê nebîtin ku dikevî te sinûrê deştê bajêrên diyê Kurda jî hemî her çiyayî bîne yanî meselen tu berê xwe nekê ku bajêra şiya bîtin Kurdaş çiya veken yanî ew bajêrê dikevnê Kurda ji ber ku Kurdistan ya cihnasiyek an em bêjin coğrafyayeka çiyayî da wekî Amêdiyê ye, wekî Akrê ye, wekî Wanê ye, wekî Bidlîsê ye, wekî Colemêrgê ye bajêrê dikevnê Kurda jî hemî her yê li çiyaya hatiye avakirin û her herêmê çiyayî bîne yanî. Belê. Te berî nûke behsê serkirdin Kurda kir. Gelek em tite guhêt min ku lezgînê çalê maya xwe mêjwê ji da kiriye ku şoreşa Şêx Ebdullahê Nehrî çi peywendî navbera zimanî û mêjûyê û wergêranê heye? Ev her jek ji da nînin? Dîtina min yanî yê ku yê ku hez ket wekî Kurd li xemê arêşe û kêşeyên miletê xwe bixwed. Yanî bivêt nevêt dê hevrîşî dîrokê û tarîxê bît. Yanî ev hevrîşbîna li gel dîrokê, rûbirûbîna li gel dîrokê rûbirûbîneka bêyte ye. Yanî Te bivêtin xwe roşenbîrek dabinê, xwe xemxûrekî Kurda dabinê û hayê te ji dîrokê nebîtin, hayê te ji tarîxê nebîtin zehmet e. Yanî îhtîmala ya min ji wê neçariyê bîye, ne ji ne ji hezeka min a hez bîye. Bes pa Anku te valatiyek dîte hez kir wê Gel, gelek gelek car ew jî ya hey. Wekî dî jî yanî mirov hema mirov tevahî yanî wekî beşeriyet bê dîrok hema nayê te mana kirin yani ser serbora mirova ya ya dîrokiye ku ev mirovê niha em bînîn berhemê wê wê serbora dîrokiye yani tu wê serbora dîrokî neşê behsî mirovahiyê jî bike mirovahî hemî başî û nebaşiyê dixwe, bi qencî û neqenciyê dixwe, bi hemî pêşkeftin û paşkeftinê dixwe, bi xem û şadiyê dixwe, bi hemî tiştê xwe yanî dîrokê de pê gehiştî ew mirovê em bînîn ji dîrokê nayê te vebirîn. Serbora xwe çawa dît gel Şêx Ebdullahê Nehrî wekû serkirdek te ser dîroka wî nivêsaye? Bi rastî wekî min dest pê kir hevalekê min Fuadê Feylî destxetek bû min îna ji kitêbxana Parlemana Îranê, Meclisa Îranê. Ew destnivîs wekî raportekê bû yekê felet bênê Quryanis yê Ermenî, Quryanis Ermenî hema bi rêkeft, helkeft wê dema şoreşa Şêx Ubeydullah yê Mehabadê bî û çiyek bihîstî û çiyê bi çavê xwe dîtî yê kiriye salixek, raportek bo şayê Îranê hinartî. Destxetê wî vêca ew ewê diya kitêbxana Parlemana Îranê de hatiye parastin. Nusxeyeka wê wextê geşe ber destê min, min got eve tiştekê zindiyê wê demê yanî pişkeke ji mêjûyê ne wekî lêkolînekê ye ez an kesekî dîke bikên ser şoreşa Şêx Ubeydullah. Hema ya demê demê Şêx Ebdullah Şêx Ubeydullah bi xwe ye. Lewma min qîmet dît ku bête wergerandin bû ser zimanê Kurdî. Yanî têkeliya min gel wê ew bû. Û paşî ez hindekê zêdetir dû re çûm ew jî hema gelek hep helkeft min êkê dî nasî bi navê Doktor Kokran ku doktorê wê heyeta tebşîra feleya bû li li Urmiyê. Ew doktor Kokran wekî bêjî heval ew wê demê doktorê wê mîsyona fela bû. Û hevaltiyek ji navbera wî û Şêx Ubeydullah de hebû. Berî ji destpêbîna şoreşê jî Şêx Ubeydullah hinar bûye dî Doktor Kukranî û wekî doktorê wî çûbû def wî hefteyekê jî def def Şêx Ubeydullah mabî. Tiştê ku paşê ez pê hesiyayî êk ji sedemên dibît ku gelek sedem hebin bo şikestina şoreşa Şêx Ubeydullah bes êk ji sedemên ku gelek min pê bo min cihê ecêbmanê bî û ez pê ecêbmayî mam kesekî ji dîroknivîsê ku heta niha min dîtî behsê wê nekiribû. Yek ji sedemên şikestina Şêx Şoreşa Şêx Ubeydullah jî divêtin her ew Doktor Kokran bi xwe bîtin. Ji bilî Şoreşa Şêx Ebdullahê Nehrî ji rûyê mêjûyî ve çi li ber destê te nehatiye çapkirin an jî di înyeta te de ku tu tê de kar bikî? Bi rastî wekî karekê mêjûyî tiştekê taybetî niye destê min de. Yanî ku ez bêjim min xwe terxan kirbî bo aliyê dîrokê. Tenê ji bûyê wergera wê parçe kitêbê bî ewa min got destnivîs bî û li ser wê ez çûm min Doktor Kokran nasî û piştîngî min xwe pê ve mijûl kir wekî babetek di konferansaka Colemêrgê de jî hate pêşkêşkirin. Belê. Li vê dîmoyekê berhemê te nînin, nahêne çapkirin eger çi ne? Îhtimala yek ji egera ew bîtin ku hindek kanî hişik bî, spîrêz hebî li vêrê êketa nivîsera hebî bi vê nemana bûdceyê û bêpareyiyê ez bawer dikim hevalên me jî ez neşêm êdî teklîfa li wa bikim ku kitêba çap bikin yek ji sedema ew bî. Heger ne berhemên min ê amade ji bo çapê niha sê berhemên amade destê min de hene. Yanî zanîn kan li çi berhem in? Yek ji wan kitêbeka zimannasiyê ye. Yek ji em bêjin ders kitêb an dersname textbookêt zimannasiyê ye ya Zanîngeha Londonê ya Jane Aitchisonê ya nivîsî. Ji bo ew xwîndkarên ku li zanîngeha divêtin dersa zimannasiyê dest pê bikin wekî destpêkekê ye bo dersa zimannasiya giştî. Ew kitêb min a wergerandiye ser zimanê Kurdî ya ev sê sal e amade ye bo çapê yanî tesmîmayê jî min a kiriye hema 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 wekî tesmîm PDF jî ya hazir e her kesê. Tu dîz karê dîzaynî jî Karê dîzayn bo gelek kitêbê dixwe karê dîzaynê jî min kiriye. Belê. Kitêbeka dîke komeka Gotarên hilbijartî neş, gotarên gotar û nivîsarên Dr. Abdulkerîm Surûş feylesûfê Îranî. Hindek ji wan berî nûket kovarê wekî Peyamê da li Bakur, kovara Metînê li Duhokê yê hatiye belavkirin. Bes hindek ji wan heta niha nehatine belavkirin jî. Min niyet e ku wan wekî ewê dî. Ew jî ya hazir e, yanî tesmîma wê jî hatiye kirin ya hazir e bo çapê. Ev e du kitêbê di min in ewê dike. Kitêbeka min a sêyê jî ew jî ya hazir e, ew jî ji ser biryara wan em bêjin pêşniyara seydayê min Hesenê Silêvaneyê min hazir kir wextekê. Ew jî hindek komeka kova gotar û nivîsarên min ên va salên çûyî ne. Ew jî wekî wekî kitêbek ya hazir e bo çapê. Doktor eger em behsê layanê te nûjdarî bikin ku pîşeya te çi bîrhatin yan helwîstet xweş yan nexweş nûkel bîra te ne? Yani gelek jiyana jiyana me dûre welatiyê derbas bî. Ew doktoriya min, xwendina min hemî. Feqîriyê, bi nedariyê gelek bîrhatinê xweş û nexweş gelekê tê de bes ba îhtîmala yekî ji xwe tişta ew bîte nava ku min carekê li hevpeyvîneke xwe li gel televîzyona dinyayê ew bakur jî min behs kir. Bîrhatineka nexweşa min ew bî wextekê ez doktorekê nobedar bîm li pişka zarokên nûzayî ewên nekemilî. Vê şevê zarokekê nûzayî me heta spêdê ez bawer dikim tête bîra min heşt cara dilê wî rawesta û me îna ve yanî wisa wezê nexweş bî. Heta spêdê ez nenivistim heta saet heft. Piştî heft ez çûm min dest û çav şuştin û bêndanekê pişka xidiş ew dibêjne. Belê ew dibêne xidiş yani ew zarokê peyda bin ne heyvê xwe dizikê dayikê de nekemilandin yani mesela heşt heyvî heft heyvî tê ser yani. Êca bi rengekî edetî arêşe gelekî te ye. Mesela siyê tu mêlaka wa ya em bêjin sor baş nekemiliye pişiya wan nefesa wa baş nahêt an dibînî cergê wa baş nekemiliye hinde car dibînî ew kunê dilê wa da hêşta dirist cê xwe negirtiye yani gelek arêşeyê te yê ji aliyê saxlemiyê ve. Ji ew zarok ji yek şwa zaroka bî heta spêdê hefte ji re dilê wî rawesta û wezê wî hindê xirab û me îna ve saet heftê spêdê min çav şuştin û wekî evî dî çûme metamê da nanı xwe li xwaringeha nexweşxanê. Nûçeyên spêdê behsa wê kir ku şevê dî Emrîkey û hevalbendê wê yê li Iraqê dayî. Ji taban Îranê jî gelek heş Emrîkayê nedikir. Gelek rewş got got hindî şerê cîhaniyê duyê bes şivêdî qumbeleyê hatiye rêtin ser Iraqê û wisa wisa zêderewiya nûçeyê de dikir. Gotin îhtîmala neyê te gotin yanî ya ya bi sinahîniye mirov gotin bêjît ka çil min hat. Yanî min got lezgîn û xolîser û Tu hatî şivêdî xirê te xwe bi vî zarokê ve mijîl kir tu nizanî ew zarok dibî te bûşekê diyan dibî te Saddamekê. Eger te vêtin xizmetekê bikê here şoleka dî bixwe vebîne ev şole şol niye. Yani heta sê çar heyveka tişên bêjme te hema ez li ber bîm ku doktoriyê pêlim xwendinê pêlim yani wisa. Ji kitêbê te yê tere berniya deber ya Paulo Coelho ye. Belê. Hindek gazinda wê çendê dikin bijin em zimanê Doktor Lezgîn Çağî nagihîn reng vê sewî. Ya ew rênivîsa ku min hilbijartî hindek îhtimala cuda ye ji wê rênivîsa ku korê zanyariyê qebîl kirî li Hevlêrê an ew kitêb û kovarê ku li Duhokê pê têne nivîsîn îhtimala biçekê ji wê cuda bîtin. Bi taybetî hindeka rexneyê te li ser wê û ya min ew û ya etfê ez Kursiya Hemzê dinivîsim û dua wa. Hindek tiştekê zorê mezin niye mirov xwe pêve mandî biket bes pa dîtina min ew û bi taybetî mesela ez dişêm behsê wê kem. Cûreyekê wê ye ku ez bêjim hindek cara me biryara day rênivîseka Kurdî danên ku rên ew rênivîs cuda ji rênivîsa Erebî û Farsî û Osmanî û Kurdiya zemanê klasîka. Mesela eger em berê xwe kenê dîwanê Cizîriyê destxet û zemanê Cizîrî de yani wekî ku çawa Farsiya nûke tête nivîsîn an Erebî tête nivîsîn an Osman Tirkiya Osmanî hatiye nivîsîn rênivîsa Kurdî jî wesa bî. Mel destpêka sedsala bîstê hindek roşenbîrê Kurda biryar da ku vê rênivîsa em nûke bi kar tînî bi kar bînin. Li dû vê rênivîsê mesela hindek cara ez bêjim an me biryar nedaba hema me wekî Ereba û Farisa û Osmaniya nivîsîba an jî heger me biryar da em diristî bi cî bi cî bikin. Yani çawa? Mesela gelek cara diber xwe nivîsîn hemî bi Kurdiye bi rênivîsa Kurdiye nav Erebî ne. Mesela Seydayê Fazilê Emer navê wî hema wekî Fadil Umer Erebî tête nivîsîn. An diber xwe hemî tişt Kurdiye dibê navê Mistefay an navê meselen Salih e hema wekî Erebî tête nivîsîn. Piti tu çi aliyê Danapalî bû nimûne Ehmedê Casimî. Ew jî ew jî yekî ji wan tiştê Kurda ye yani eger tu berê xwe bikê dîroka Kurda da ji Melayê Cizîrî bigre heta tu têye zemanê Mela Mistefay rehmet bît yani tu nabînî navekê Kurda bê wê palifdanê hebî Soranî da û Kirmancî da. Doktor em behsê standardbûna zimanî bikin. Demek dirêj e zimanvanên Kurd hewla vê çendê den lê serkeftin neînaye. Bi dîtina te bû çi? Êkiş sedema ew e ku îhtîmala em Kurd yê wê qînaxa dîrokî ya ku ziman tê de standard bîn derbas bî. Yanî Kurd hindek zimanê dî bi xwe dikene nimûne û mînak ku di hindek serdemên dîrokî de hatiye çêkirin, hindek şert û mercê dîrokî de ew merc nemane, ew kawdan nemane. Bo nimûne ez bêjim dîrokê de em zêde berê xwe bikeyne sê merc an sê cureyên standardbûnayê çêbî. Hindek cara rêka deqekî pîroz e wekî Qur'anê mesela ji bo Ereba. Deqekî pîroz dihêt an wekî meselen bo gelek ji zimanê diyê dinyayê meselen wergerana Încîlê meselen wextekê wextekê wergerana Încîlê bi wa zimana yê biye bingehek bo zimanê standard meselen. Almanî bo nimûne yekî ji wa zimana bî heta hedekê ew wergerana ku hatiye kirin wextê xwe zemanê Luther de êkî ji xwe tişta biye. Hindek cara zimanî hatiye çêkirinekî zimanê Farsiya derî ku em bêjîn wekî rewşa wê teqrîben bêje wekî rewşa zimanê Fransî ye. Ew zimanê yê ku li de yanî ku li dîwana mîra dîwana şayê pê tête axiftin. Yanî xelkê dî ji her herêmekê bin dihên ew zimanê ku li dîwana şayî heye, li dîwana mîrî heye ew ziman bîte zimanê standard bû nivîskarên dî jî. Me ew qînax jî derbas kiriye. Yanî Kurd neşên ne wekî Erebiyê kitêbeka pîroza esmanî bînin bibêjin ev e zimanê me yê ev e kitêba me a pîroz e heta li ser wê esasê li ser wê bingehî zimanekê standard çekin. Ne me mîrek şayek peyda bîte ve wekî evêt Îrana kevin an wekî şayet Fransayê ku em bêjînê wekî melikêt Fransayê dê bîte zimanekê standard bûme. Yan jî hindek care tu diber xwe şiklê sêyê yê standardkirinê ew e wekî zimanê Lendenê. Yani zimanê Lendenê û yê bîye. Yê tiştê ku ez dibînim bo Kurda îhtîmala çê bibûre min zimanê Lendenê ji her wekî Fransa bî. Ew mîsala sêyê ku min got yanî bo çêbîna zimana hindek ji wa zimana wekî zimanê Elmanî zêdetir ji ser wê rewşê çûn. Yanî rewşa Kurdî heta nûke wekî wê ye. Yanî Kurdiya Kurdiya heta niha beriv pêş ve çûy. Wekî wekî rewşa zimanê Almanî tête pêş çavê min gelek cara. Yanî meselen em bêjin Fransiya mîrgehek mîrek şayek hebî ku zimanê Fransî bû. Heta akademiya hate çêkirin. Zimanê yanî zemanê mîra da akademiya hate çêkirin. Rewşa siyasî destekê başê hey çêkirina Rewşa siyasiya rewş ne hema bes rewşa siyasî ew wekî ku bêjin zimanê Farsî mîrgehek hebî ku zimanê wê mîrgehê biye zimanê ew. Lê Fransî ji wê jî zêdetir çûn. Yanî xeyrî wê ku mîrgeh hebî bil ji wê jî akademî çêkir. Zemanê yanî akademiya Fransî berî Komara Fransayê hatiye damezrandin. Zemanê mîra de, zemanê şayê Fransî de hatiye danan. Almana tiştekî wisa nebî. Almana serdemekî de heta 400 mîrgeh haye tebî. Miletekî gelek gelekê parçebîyî bî. Bismarck û Wilhelm duyê û gelekî dîke bizav kirin ku Almanya bikin êk dîsa jî neşan. Nûke jî em bînîn Almanyaya hey, Nemsaya hey, hindek Almanyê li Swîsra hey, Holandî jê ve bîn. Gelek parçe ji axa Almanyayê ew ê ku Almanî ziman bîn kefte Polonyayê, kefne nav Rûsyayê. Yanî zimanê zimanê Almanî û miletê Almanî çi cara nebîye yek parçe. Ew tiştê ku bi navê zimanê Almanî standard çêbî zêdetir bizava xelkekê bî yê ku Almanî dinivîsî. Meselen wekî bêna dî me behsa yekê wekî Selîm Berekatî kir dê nivîsî hendekê dî dê çav kenê. Almanî da jî kesek hat meselen wekî Kant, kesek hat wekî Hegel, kesek hat wekî Fichte, êk hat wekî Schiller, êk hat wekî Goethe. Yanî xelkê diyê ku devoka wan ne ew devok bayê ku Fichtey pê nivîsî jî wextê dinivîsî çav dikire Fichtey an çav dikire Goethe. Zimanekê nîv standardê Almanî çêbî bu rengê. Yanî Almanî heta vê gavê jî akademiyek wê navê ku meselen Fransiya akademî heye an ku Ereba mecmea heye an ku Farisa ferhengistan heye an wekî ku Tirka Türk Dil Kurumu heye ew bingehê ku ji bo zimanê Tirkî hatiye danan Almana tiştekê wesa nebî. Ew tişt ew bî yanî nimûnê serkeftiyê ku tadne nivîsîn bi zimanê Almanî nivîskarê dî bizav dikir ku zarî wê nivîsînê vekin û zimanê standart çêbî. Ew zimanê Kurdî ji wê qînaxê de jî bi şiklekê ve ya derbas bî bi dîtina min nûke. Eger ez reya xwe bêjim zimanê Kurdî. Werareka dîrokî da, hindek qînaxê dîrokî da yê yê bûye ev zimanê Kurdiyê ku me heye. Yanî devok devok in, herêm herêm in ji ber ku ji aliyê cografiyê ve ji hev hatine dûrkirin û dîrokê da jî her yek li wan werareka cuda kir. Yanî em bînî ev devokê Kurdiyê çê mesela bo nimûne Kirmanciya Behdîna me heye, Kirmanciya Colemêrgê me heye, Kirmanciya Serhedê me heye, Kirmanciya aliyê Mêrdînê û Kirmanciya Botan me heye ya aliyê Rojavayê Kurdistanê me heye wekî Mer'eşê wa erda. Doktor an nabêt em li me xwe bikin ca coğrafya jî me hêstir bûye. Coğrafya me hêstir bûye bes ev ro dîtna min Heger me bivêtin zimanekî standart şikin tiviya bi şiklekî te bivêt nevêtin sê qîna sê çareseriyê li ber me heye. Yek ji wan ew e ku em wekî te got otoriteyek hebîtin, desthilatek hebît wekî ya Atatürk da sepandi ku ew destê me de nemaye. Desthilata deqekê pîroz destê me de nemaye. Tiştê ku li dest me tê nûke heger em bişên bi şiklekê zanistî ew qînaxa dîrokî em paş ve vegerin. Yanî çawa? Meselen zimanê standardê ku çêd bîtin ew devok an ew lehceyê ku ji hev dûr keftê divê tu aliyê rêzimanî ve en yekem bêjin zimannasiyê de dibêjinê zimannasiya yanî reconstruction yanî em wa zimana ji nû ve venijinîn yanî venijandinin venijandineka zimanê dîrokê yanî em bên bibêjînê meselen bo filan kelîmê bo filan peyvê Duhok wisa dibêjît, Diyarbekir wisa dibêjît, Urfa wisa dibêjît, Bidlîs wisa dibêjît. İhtimala berî 400 sala me hemiya yê wisa gotey. Yani divêtin tu bi şiklekê akademîk û zanistî va lehca vegerêniye ve bi qînaxekî paştir ku tu bêjê berî 400 sala berî 500 sala me hemî Kurdayê wisa gotê. Êkiş rêkê serkeftî bû çêkirina zimanekî standard ew e. Ez ê ez ê mîsala Yani wezîfa kê vê çendê biket? Divêt hindek heger me wekî akademiyayek nebîtin divêt hindek zimanzan vê bikin ku bibine merce bibine jêder serokanî bû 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 Te bawerî akademiya heye? Akademiya bi şiklê wê heyî nexêr. Heta nûke ne. Ew jî berhindê ku ji zêdetir akademiyayê xwe bi siyasetê ve girêde heta sapandinê ve girêde. Belê, ser mesela siyasetê em behs bikin. Ca ez da behsê xwe xilas kim. Mesela bu nimûne ez dibêjim Kurdiyê de Kirmanciyê de meya hey ez dibêjim. Meya hey ez dibêm û ya meya hey ez dibêm. Di her sê astê cidayê ê gotinê yê tey. Ez dibêm tu digel hevalê xwe bî çayekê ve xwin qehwexanekê rûniş bin tu dibê ez dibêm. Li nav malê pişiklekê dî bî medresê bî ihtimala dibê ez dibêm. Bes eger tu li civateka bilindtir rûniş bîye xwarê li parlimanê bî li nik serokê herêmê bî ihtimala dibêjî ez dibêjim. Yani eve sê gotinin ewî dî. An me peyveka diya hey li Duhokê em dibêjin. Tu dibêjî heçko. Heçko gelek deverkî ye. Herêma me tête gotin. İhtimala xelkê dijî tê biget. Bes çi ye? Heger te zimanekî standar ve tu dê wê danê ihtimala xelkek hebî tê neget. Tu dibêjî heçkoya ji çi hati her wekî ku. Te ya şikandî her wekî ku ya biye heçko. Heger te vê zimanekî standart binivîsî çi eyb tê danîne, çi şermizarî jî tê danîne, xwekêmkirin jî tê danîne, tenazulat jî tê danîne. Ez bînim tiştekî binivîsim ku ez wê hizirê dikem, ez dibêm qey heçku ez hû bêjim dê nêzîktir bît ya hemî Kurda. Ne ya çi deverekê ye taybetî bes ya hemî deverane jî. Ji ber çi? Ji ber ku tu wekî ku tu dibêyî eve dê bîte bingehê wê peyvêt eslê xwe da. Wekî ez dibêjimê û ez dibêmê. Wekî min got û min goyê. Yani eve mîsalê berçav in hemî va dizanin. Bes bo gelek tiştê diyê ji vane hûrtir divêt em wa jî bi cih bikin. Yani wextê ku gelek tişt tête gotin em vegerîn û me nimûneyê zindiyê tu jî tey. Te deqêt klasîkê tey, Melayê Cizîriyê hey, Ehmedê Xaniyê hey, Feqiyê Teyraniyê tey. Doktor gelek nivîskarên heyn dibêjin wekû îdiayê dikin ku yê bizavê dikin ew jî zimanê standart çêkin yan jî hewlê didin şikdar bibin. Lê dibînim pitir peyvên devera xwe bi kar tînin. Ev nabêjin demargîrî ya deverkanî ye. Du tiştê cuda ne em divê cihek cuda kin. Wekî min got hindek cara te peyvê tey ew peyv bît bes li herêmekê bêne bikarînan. Yani li çi herêmê dî nebin. Hindek cara te aliyê rêzman hê hey. Ewa ez bêjim diviya standard bête kirin yanî bête standard kirin bo Kurdiyê bi şiklekî pîvankî bête rêzmana wê ye. Yanî ez bêjim meselen yê teyve gavet kurmanciyê de dibêne ez ê biçim. Şîna ez dê biçim. Min bîtin diviya ew bêne ez dê biçim ji ber ku standard kirineke wekî wekî min got min got ez bêm tu nanivîsî ez bêm tu dibêjî ez dibêjim wextê nivîsînê bila bibêjî ez bêm. Nivîsînê de ew tiştê tête standardkirin bi dîtina min rêzman e û ew tiştê ku girêdayî rêzman e yanî heç meselen her darêştineka dîke ji wextê ku tête kirin yanî heger tu bibînî binpêkirina aliyê rêzmaniyê ji aliyê rêzmana standard ve ne ya herêmê ve tu ew tiştê dibêjî li gor herêma dirist e yanî çi xeletî di zimanî de niye wextê herêmek tiştekî dibêjîtin ew herêm bi wê herêmê ew tiştê tête gotin dirist e yanî xeletî û Diristî mesela zimanı da niye. Xeletî û diristî kengiye li gorê bingehekê dî pîvaneka dî. Em bêjinê zimanê pîvankî. Tu dê bê li gorê zimanê pîvankî ev tişte xelet e. Mena wê ew niye wextê tu dibê ev tişte yê xelet e, eslê xwe de yê xelet e. Bi wê herêmê yê dirist e. Vêca ew mesela dî yanî xeyrî mesela rêzimanê, mesela peyva min zengîniye bû zimanê kurdî. Bo nimûne meselen heger kurd bû Bo pêlavê peyva sol jî bi kar tînin, pêlav jî bi kar tînin û peyvên dî jî heger hebin ez nizanim bi kar bînin dewlemendiyê bo zimanê kurdî. Heger meselen te peyv hene bo nimûne meselen mîna tu dibê wekî, tu dibê jbetî, tu dibê şibhî, tu dibê fenanî, tu dibê nola eve hemî di kurdiyê de tey. Hindek herêma şîna bêjinê wekî dibênê nola. Şîna bibênê nola dibênê fenanî, hindek dibênê mîna. Her yek zengîniyek ev e bo zimanê kurdî. Ev e wekî ku dibêjin mufredat in, peyv in. Ev peyve heger xweceyî jî bêne bikarîna min dîtina min zererê li zimanê me yê standard nadin. Ew tiştê zererê digihîn te zimanê standard binpêkirina awayê rêzmanê ye ku zererê digehînitin. Me behs kir ku siyaset maytêkirinet meseleyê zimanî de diket. Eger roj hatin û biryareka siyasî Devokek hate sepandin wekû standard. Hîn wekû zimanzan dê helwîstê hewe çi bît? Mixabin gelek kesê tê wê xewnê dibînin ku êk ji devokê kurdî ser devokê dî de bête sepandin, bi taybetî li Kurdistana Başûr em bêjin Herêma Kurdistanê. Gelek ecenda yê tê de heye. Hindek ji wana gelek gelek bi eşkerayî şovîniyeteka herêmperestane ya hey çi ji aliyê siyasetê de çi ji aliyê ziman ve ya aşkira ye. Yani ew xelkekî hey herêma xwe, devoka xwe, mirovên xwe hemî sertir dibînin ji hemî mirovên dî, hemî bajêrên dî û hemî devokên dî. Ev e aliyekê şovîniyê mesele ye. Bes hindek mixabin mesela zimanê de hindek xelkê dî jî hey bi xeşîmî, dilsafî yê tûşî vê bî. Yani hizir dikin eger miletê Kurd êk ziman nebît yanî nabîte êk netewe. Netewebîn berî ziman bîne yanî bi rastî jî. Yanî wextê ku mesela em bêjin êkê wekî Bedirxanê mezin li Botan hevalbendî girê dadger Erdelana ne mesela wê ew bî ku wê demê Botanî û Erdelaniya zêdetir ji xelkê nûke zimanê ku tu digehiştin. Mesela ew bî ku xwe bi êk milet dît. Wext tu berê xwe bike dîroka dîroka Kurdistanê de. Gelek ji wa pêşengê Kurdîniyê li Bakurê Kurdistanê bi eslê xwe Zaza ne. Abdullah Cewdet e, Nuredîn Zaza ye, gelekî dîke ne wekî ku dibêjin. Yanî Seyid Riza ye, Elî Şêr e, ev hemî Zaza ne. Û xwe bi Kurdîniyê ve yê westandî, xebata kirî û tu wê rê de jî şehîd bî. Riha xwe jê day bo Kurdîniyê negotiye em Kurd nîne. Negotiye em Zazay ne, em ne Kurd in. Tu dibêjî heta nika piçek hatiye sepandin taradekî ku Zaza ne Kurd bin mesela? Ne ne ku devokek bîte ew ez wê hindek hizir dikin ku Kurd bîn êk zimaniyê çêk bidin yanî netewe bîn. Mixabin heger me hemî Kurdistan êk parçe ba Hindeka ev siyasete jî meşand ba da bêjim wê siyasetê dikin ewa Atatürk kir êk zimane û êk lehceye dê sepînî û xilas û çû. Bes muşkîla mezin a Kurdistanê çi ye? Me desala ser deverê diyê Kurdistanê daniye. Me li Kurdistana Iraqê jî desala ser hemî hemî dev. Me vê gavê jî hindek arêşeya wa herêma tê ku net bin desalata hikûmeta herêmê ve ne. Devê madde 147. Yani eger te desalat hebîtin hemiyê bisepînî Bila. Bes wextê tu zimanekî an lehceyekî ji va lehceyê me yê kurdî ke zimanê standard meselen li herêma Kurdistanê tu bêj yê soranî meselen zimanê standard e an behdîniya me ya Duhokê zimanê standard e. Yani otomatîkî tu yê dibê xelkê Îlamê bira herin bi xwe bibine faris serê xwe neyêşînin. Otomatîkî tu yê bê xelkê Urfayê herin bi xwe bibine Tirk serê xwe nehişînin. Bo çunke te deselat ser we daniye. Ne deselata siyasî ne deselata perwerdeyî. Yanî wextê tu bizavekê dikey bo standartkirinê ferzkirin tu yê bazneya Kurdbînê bertesik dikey çunke te deselat ser we herêma daniye. Ne mesele ew e ka miletînî êk ziman çêd bît an çênabît. Mesele ew e bi sepandinê tu hind vê gavê xelk vê gavê deselata zimanê Farsî li Îlamê pitir e heta Kurdî. Deselata zimanê Farsî li Kermeşanê pitir e heta zimanê Kurdî. Ez bînim zimanê Silêmaniyê an yê Duhokê an yê Diyarbekirê bikeme zimanê standardê Kurdî û bisepînim. Yanî otomatîkî ez ê bime yê Kermeşanî bira tu ne Kurdî here bi xwe hizreka dî bike. Here bi xwe çaresereka dî bigerê. Bes hindî ez wê diyarkirina an sepandina zimanekî bi ser zimanê dî de wê rêbazê negirme ber, ew kabrayê Kermeşanî ji xwe bi Kurd bînît. Ew kabrayê Zaza ji xwe bi Kurd bînît. Ew birayê me yê Hewramî ji xwe bi Hewramî bînîtin. Bes wextê te gire ferzkirin û bi ser hindê re te desthilat jî nebît. Desthilatkirinek, ferzkirineka bi desthilat ya xweş e. Bes ferzkirineka bê desthilat, yanî tu yê dibêye yê Diyarbekirî bira tu çi cara nabiye Kurd. Beringê tu neşû lehca Silêmaniyê baxivî. Tu yê neşê bi lehca Silêmaniyê binivîsî. Otomatîkî kabra dê bêemel bît, dê bêhêvî bîtin ji wê Kurdbîna ku madem Kurdbîn ew e, ez vê Kurdiyê fêr bim ewa ku bêjne min zimanê standardê Kurdî, ê pa ez çi nebime Kurd. Tiştê ku mirov şêd nûke biketin bo standardkirinê, bi reya min ew e ku mirov delîveyê rexsînîtin, berhev biket, bi hindê ku hemî her çar devokên me yên serekiyê zimanê Kurdî, em bêjin Soranî ye, Kirmancî ye, Hewramî ye, Zazayî ye, ya pêncê jî eger em hesab bikin heta vê gavê hemî wexta ya piştguh havêtî biye yanî devoka ku em başûr zêdetir meşhûr e bi feylî em bêjin ya kelhuriyê ye ewa kermeşan û xaneqîn û bexda pê taxfin û îlam pê taxfîtin yanî eva her pênca em bikeyne zimanekê standard bû her êkiş wan yanî nav xwe da kirmanc standardekî çêkin soran standardekî çêkin hewramî û zaza û kelhur jî û wesa çê bîtin ku zarokê Kurda li dibistanê kêmî fêrî êk ji wayê bît dîbît. Yanî meselen xelkê li Silêmaniyê bi kêmî ve bij li Soraniya xwe fêrî Hewramiyê bibin. Kabrayê li Duhokê xeyrî a kabrayê li Diyarbekirê jî xeyrî Kirmanciya xwe fêrî Zazayî bît. Gel Dêrsîmê jî xeyrî Zazayiya xwe fêrî meselen Kirmancê bît. Demê ku her devokek êk digirîtin, wî demê êkemîn pêngava berev standard bûne. Êkemîn pêngava berev standard. Hêşta ew pêngava nehatiye Hêşta ew pêngav nehatiye avêtin. Doktor em nimûne bêjin ev bêjin peyvê têne wergêran ku herfî çi peyv bîra te ne ku gelek ragihandin dikevî te wê xeletiye û kar tênî din. Meselen êk ji wan tiştê ku hem ragihandina me ya zarê soranî hem kirmancî de ye hey tercümaş erebî meselen êk ji wan lekatî êsta de bû soraniya û dema niha de ye. Kurd Kurda berê negotiye Di dema niha de ez ê çima bajarê. Gotiye niha ez ê çima bajarê. Yani nûke ez ê çima bajarê. Nuhu ez ê çima bajarê. Yani dem pêve girê neda. Soranî de jî êsta de rom. Êsta narom. Êsta wextim niye. Negotiye lekatî êsta de. Yani ew erebî de fil weqt el hadir an nizanim fil weqt el rahin tête bikarînan. Ragihandinkarên me deq û deq ya ji erebî wergerê. An gelek tiştê diyê wisa hey wekî nimûne. Niha tiştekî dî jî peyda bî em deq û deq soranî werdigerî. Meselen gelek cara min dîtî peyva rêkxirawê bi kar têt. Gelek cara min dîtî peyva bîstrawê bi kar têt. Yani ev eyn wekî wê ku tu bêjî şûna bêjî meselen bombek li Bexdayê peqî şûna tu bêjê meselen hinde kuştî hebîn bibêjê hinde kujraw hebîn. Kujraw. Yani ne hewceye tu yê peyvê deq û deq wergêrî. Min munaqşe dike gel biradera got na axir tu tu bê bîstraw yani mesmû yani mustalaheke. Min got ê bihîstî jî eynen tişte. Yani yani bîstrawê çi tiştek zêdetir niye ji bihîstiyê. Neş aliyê rêzmanê ve, neş aliyê morfolojiyê ve, neş aliyê semantîkê ve, yani mananasiyê ve. Tenê tenê Tu li nik xwe ve, li dev xwe ve, tu bi xwe hizrekê çê dikeyî ku ev e peyveka qeber Çi em bêjin mîkanîzm heye ragihandin bihête kontrolkirin ji rûyê zimanî ve. Wekî min got hindî ku me. Navendeka biryarê niye wekî akademiyayekê tiştekê. Bi dîtina min ev erke dimîn tever ser milê berpirsên wa dezgehê elamî. Mesela her dezgehekî elamî bil jî wê stafê ku karê pîşeya ragihandinê diket divê hindek hebin wekî zimanzan yanî wekî ku dibêjin şert niye wekî polîsek her car ser rojnamevana bisekinîtin ka te bû ho got negot. Yanî li destpêkê min dîtina min tiviya ew ragihandinkar bêne fêrkirin lê çawa ku Amerîka û Brîtanya û Fransayê jî yekê heye wekî edîtor hindek tişta ya wa zêdetir ji bo aliyê siyasî û têbîniya ye meselen bo nimûne meselen tu neşê eger bîra te bête ve wextê ew kabrayekê Norwejî hebî ew ê heftê û çend kes kuştê yekê wa rasîstêt Norwêjê bî. Bû nerazî diyarkirina nerazîbîna xwe li ser hindê ku gelek penaber çine wa dera. Heftê û tiştek kes li endamê partiyeka siyasî ya Norwêjê kuştin li cezîreyeke yekê bîro de bête berî çend salan. Çi ragihandineka Rojavayê li Ewropa û Amerîkayê negote wî kabrayê terorîst. Bes heger ew kabra bisilman ba an penaber ba eynin ew tişt kirba Sen dabîte terorîst. Kata Yani hindek cara ew EDM kartekirina siyasî. Siyasî yani mesela ihtimala wekî ku dibêjin chief editor wekî ku bêjin sernivîskarê wa ragihandinê ku mesela bêjim te yekî BBC zêdetir ihtimala çavdêriya tiştê tu sat ket heta yê kate rêzman dirist kar îna an ne. Bes hindî emîn ji ber ku me arêşeyên diyê tey yanî wekî min nebîna nebîna navendeka biryarê bû zimanê standard ez bawer dikim piştî perwerandina aliyê zimanî bo rojnamevana ku rojnamevan fêrî zimanekê serrastê standard bibin her nebîtin li gorê wê dezgehê ragihandinê bila hemî kurd qebîl jî nekin. Piştî wê piştî wê perwerdekirina ser wê ser wê zimane divê çavdêrek hebîtin navê chief editor yanî sernivîskar ku şola wî kontrolkirina aliyê ziman. Doktor gelek cara min hajê bîtiş hevala nivîskara hindî êkî gudete zimanê filan deverê zimanekî paqij e. Te barî vê gotinê heye ku devereke destnîşan kirî zimanê paqijê bijîn Kurdî hemiyê hembêz diket. Hekû tu bi şiklekê teorîk berê xwe bike nazarî da tiştekî hûna niyet zimanî da. Yanî zimanê hemî deverê Kurda zimanê pakijin hemî Kurdî ne. Bes tu aliyê emelî ve hekê berê xwe bike erê. Meselen tu dê şey bêjî filan deverê pitir kartêkirina Tirkiyê ya li ser heta meselen filan deverê. Meselen eger tu li Kurdistana Bakur berê xwe bike. An tu li Kurdistana Iraqê berê xwe bike tu dibêjî filan deverê ihtimala kartêkirina Erebiyê pitir e. Bo nimûne ez dê bo te bêjim êk li tiştê li taybetmendiyê zimanê Kurdî ew tewangeh wekî ku dibêjin behsê bi îngilîzî dibêne case waniye me di Kurdî de rewşa tewandî û netewandiya hey. Mesela em dibêjîne Ehmed hat Ehmedî got waniye Ehmed carekê Ehmed hat bê tewandine bes Ehmedî got yanî te Ehmed tewand te çeman te kire Ehmedî got. An Şirîn Şirîn hat an Şirînê got. Ev e tewandine. An kurê Ehmedî waniye an mêrê Şirînê yani wextê tu bêjî tu yê Şirînê tewîn wextê kevî te rewşa tewandî da. Te soraniya aliyê Mukriyanê de heta tê te şeqlave û rewandiz jî te ewa hey. Yani menteqa Pişderê, Mihabatê, heta tê te şeqlavê jî te hey. Mesela kabrayê Soraniyê menteqa menteqa Mihabatê dibêtê deşme Mihabatê. Nabêtê deşme Mihabat. Tu tê Hevlêrê û Silêmaniyê dibêtê de Roma de Roma Mihabat. Nabêtê de Roma Mihabadê. Aliyê dî wextê tu tê bi wê tewandê mesela tu dibêje ewa mesela dibête mesela ewa kurî Ehmediye. Mihabatê xelk dibête mesela ewa kurî Ehmediye. Kurî Ehmedî ye. Ehmedê jî tewênît. Tu dê heye xelkê Silêmaniyê dibête kurî Ehmed e. Kurî Ehmed e. Tu here Germiyanê ber Kerkûkê de nabête kurî Ehmed jî. Dibête kur Ehmed e. Yani eyn wekî Erebî İbn Ehmed. Yani ew tewandin namînîtin. Goreyê kartêkirina Erebiyê ez bawer dikim ev tiştê peyda bî. Yani tu hû berê xwe bikê tu dişê bêjê filan menteqe devoka wê an lehceya wê resentir e ji ber kartêkirina zimanê biyanî. Ew rewşa taybetiya me Kurda ye. Nexwe di zimanê de. Tu neşê bêjî filan dever zimanê pakijtir e ji filan deverê ji ber ku hemî jî her kurdî ye. Belê. Doktor te çi bizavên şi'rê min defte nedîtin yani bîr te destpêkê hebana ji ber ku nivîskarê me dema janrekî edebî nivîstin yekser çi te şi'rê. Min jî wekî geleka bi şi'rê dest pê. Te destpêkê bû te çap nekir. Min çi dijminek hin dijminayiya dijminê xwe nake tindî min dijminayiya hesta xwe ya şairiyê kirê. Sebeba wê îhtîmala ew bî ku min got Kurda hindî helbestvan hey heke hin nivîskar heban da rewşa me baştir bît. De baştir bît. Min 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 bi zanayî û bi hişyarî xwe şi'rê da paş ne ku min şi'r negot bin. Îhtîmala vê gavê jî dora 40 şi'rekê min hebin yanî ku min belav nekirine li çi ciya. Eger ez şi'ra belavkirî bibêjim yanî şi'ra wergêrayî jî bêjim şi'r e ba min şi'ra belavkiriya hey. Çend saleke berî nûke bû rehmetî Ehmedê Şamlû helbestvanê Îranî yê navdar. Min tiştek bû govara peyvê nivîsî. Yek du nimûneyê helbesta Ehmedê Şamlû jî min wergêra bûye Kurdî wêrê de çap bî. Eger helbesta wergêrayê jî helbesta mirovî bête hesêbkirin du nimûnê çap bûye helbesta min nayê bes wekî dî min çap nekirin. Diktor ta çira de kesayetiya xwe de tu xwe dibînî şairî, reftarên xwe de digel xelkî? Çêdibît xelk zêdetir min pişt biryarê bidet ew min dibînin ez xwe çêdibît min gelek hay ji xwe nebît bes min gelek cara hişyarî û hemajdil yê viyay şairiya xwe birevim yanî ew çûna min bû nav warê ziman û pêyekê min jî nav zanistê tibê de yanî ez ê fêrî ewî diyê bî wekî dibêjin analîzê şirovekirinê Zimanê zimanê zanista zimanê matematîkê ye. Wekî ku dibêjin lojîkekê hişk e. Lojîk lojîk xwe jî aliyekê wê wekî matematîkê lê têtin yanî hişk e. Ji ev aliyê min ê şirovekar û zanistvan çi ji aliyê zanistê zimanê de bît çi zanistê pizîşkiyê de bît yê wel min kirî ku ez zanebûn xweş Tu nabên te temal xwe kirî li hestên xwe. Çêd bît. Ez ê du mohîk pisyar ji te kem. Te jiyan çawa dît? Jiyan wekî Seydayê Ebdurehman Muzîrî gotî kergeviskeke gelaka kurt e. Bi rastî ez gelek pê xweşhal bûm tu di vê xelekê de mêvanê bernameyê bûyî. Her sax û serkeftî bî. Her sax.